Serokê Kolombiyayê Gustavo Petro seredana wan çar zarokên xwecihî kir ku ji rûdana ketina balefira Amazonê rizgar bûne. Li gor rênmayên pizîşkî zarok di pêvajoya saxbûnê de ne û bi xwe alîkariya xwe dikin. Bi şêweyekî xwezayî ew di rewşeke aloz de bûn û nikarin xwarinê bixwin. Piştî seredanê Wezîrê Berevaniyê Ivan Velázquez got ku ev zaroke berev başbûnê ve diçin. Una valoración inicial multidisciplinaria. Nirxandina pizîşkî nîşan dide ku Leslie û her sê xwişk û birayên xwe di rewşeke baş de ne. Tevî krîza ku di 40 rojên dawî de bi ser van de hatî. Niha beşê pizîşkî ya zarokan pişkinînê pizîşkî û wênegirinê pêk tîne. Her wisa dest bi dermankirina alîkariya xwarin û derûnî jî kirine da ku xwe di wan mercan de biguncînin. Ev xwişk û birayên he ji aliyê xwebexşên xwecihî û leşkerê Kolombiya ve hatin dîtin, piştî zêdetirî mehekê ji ketina balefirê ku sê kesên mezin tê de mirin. Karbidestan rizgarkirina wan ragihand û got destkeftek xweş bû ku dawî bi lêgerînek bi zehmet di nav daristanê de anî. Se encuentra estable. Rewşa keça yeksalî baş e. Tenê ew kê ji aliyê xwarinê ve pêdivî pê guhdanê heye. Lê li vir bi alîkariya tîmên me yên zanistî û malbatê em dê vê proseyê dest pê bikin. Ku ne pêvajoyeke kurt e, lê belê pêvajoyeke navîn û dirêj e. Di dema ku zarok çareseriyê werdigirin, hêj ne diyar e ka çawa ev zaroke bo demekî dirêj sax mane. Mamê wan ji medyayê re got ku çavdêriyeke baş li wan tê kirin. Que se les perdió. Wan ji me re behsa sayekî kir ku bi wan re bû lê nizanin li ku ve ye. Me pîçek behsa serhatiya wan kir lê pitir behsa hestê wan kir ka ew çawa in. Lê ew gelek naaxivin û leşê wan lawaz e. Her wisa hez dikin bileyzin. Dema ku zarok dileyzin gelek balkêş e. Ew hin jî bi qasî me divê napeyvin. Em ê pîçekê din demî bidin wan. Ev balefire li yekî meha pênc kete xwarê, dema ku pîlotê balefirê ji ber têkçûna motorê balefirê rewşa awarte ragihandibû. Di 16 Gulanê de hêzên taybet yên Kolombiya balefir dît ku sê kes tê de miribûn ku yek ji wan dayika van zarokan bû, lê ev zaroke sax mane. Hêlîn Sindî, Dengê Amerîka.